Selamu ala Resulîna ve Nebîna Muhammed ve alî ve ashabî ve etba'î ile yevmiddîn. El muqaddimetu ewla me got el hikmetu, hikmet. Yanî ilmê felsefê behsê çi dike? Behsê ji mewcûdata dike. Ev mewcûdatên me jî di du ne, e'rad in û cewher in. Yanî ma yequmu bi nefsî ma yequmu bi xeyrî. Behsa vîya wê kir. Îca muqeddîma duduya el mefhûmu, mefhûm. Mefhûm yanî ew tiştê ku ji kelîmê bê famkirinê û ya ew tiştê ku ji xetê bê famkirinê, ew tiştê ku ji çîzgiyê bê famkirinê, yanî ew tiştê ku ji tişta bê famkirinê çi ye çi behsê behsê. Îca dibê kî el mefhûmu în kana edemu fil xaricî lî zatihî femumteni'un. Mefhûm eger tunebûna wî ji bo zatê wî re ye. Yanî ku çawa em dibin wacîbil wicûd, wicûda wî ji bo zatê wî re ye. Çimkî eger wicûda wî ji bo xeyra be, xeyra wî anîbe wicûdê dibe hadis. Îca ev me'dûm jî edema wî li zatî be. Yanî gerek tunebe. Gerek tune be, îlla tunebûna wî gereklî ye. A eger ku wisa be, fe înkane wucûdû çi? Fe înkane înkana edemû fil xaricî edema wî lî zatî be fe mumteni'u. Ew ya hebûna wî mumtena e, gerek tune be. Şewa ez olan, şewa mesela wucûda Barî Teala lî zatihî ye. A îje eva tersî wî, eva şerîkê Barî Teala jî ya eva laşeyê jî ew jî wicûda Ew jî edema wî li zatî ye. Edema wî li zatî ya. Xweş e. Wekî çi kel laşey. Tamam. Netişt. Ma netişt tunebûna wî li zatî ye. Tunebûna wî ne ji bi xeyre ye, tun çimkî Çênebiye û tune ye û yekî wî îcad nekiriye, tune ye. Mesela îctîma'un neqîdeyn eynî ew ji wisa ye. Ve îctîma'un neqîdeynî yanî hem sor hem spî ye hem reş e. Hem spî ye hem reş e. Hem di denizê de ye hem jî di bejê de ye. Na na ez olam hem mirî ye hem sax e. Mesela. Mirî ye sax e, di denizê de ye di bejê de ye. Di avê de ye di bejê de ye. Eynîsî ye. Belê belê. Ve ref'ihima, ref'a neqîdeyna. Ew jî nabe. Her du rake, ne ew e ne ew e, lê ce çi ye? Yanî ne sax e ne mirî ye. Nabe, gerê tişkî be. Belê. Ya mewcûd e ya edem e, ya wicûd e ya edem e. Ji dê yek vegere. Yanî îlla ku ne wicûd e ne edem e pekî çi ye? Tişkî wisa tune yekî. Ve îlla Eger kî ku edema wî fil xaricî lî zatihî nîn be, em îca lê binêrin. Fe în kane wucuduhu fîhî lî zatihî, wucuda şey'ê fîhî di xaric de lî zatihî ji bo zatihî re be, em nêrin wa heye hebûna wî ne bi kesê ye, hebûna wî bi wî ye, a wê gavê fe wacîb e. Ew wacîbil wucud e. Wewe wacib Allahu subhanehu ve teala, Xwedê Teala ye. We îlla ege wucuda wî di xaric de ne lî zatî be, wucuda wî ne ji bo zatê wî ye, wucuda wî ji bo hinka wî aniye wucudê, tiştî din ve ye balî ye, a wê gavê fewe mumkînun xasun, mumkinê xas e. Mumkinê xas e. Me'dûmen mumkinê xasê tune. Nav heye, gewde tune ye. Kel enqa. Enqa navê heye, kes jê behsê dike, hikayetê wê, çîrokê wê tên gotinê, ama gewdê wê tune ye. Gewdê wê tune ye. Ev ya Wicûda wî ne ji bo zatê wî ye, wicûda wî ji bo xeyra ra ye û feqet mimkinê xas e, me'dûm e yanî tune ye. Ew fewe mimkin we ige wicûda wî ne ji bo zatê be û fewe mimkin xas ew mewcûd en. Cewheren ew erad e. În kane mimkinen fewe mimkin xasun me'dûmen Mimkîn xasun mewcûden ew mewcûdê me jî. Cewheren ew eredin. Ya cewhere ya ered. Tamam. Hoş. Du dune. Ya cewhere ya ered. Rahat rahat. Bele. Ve eyl mefhumu yanqasimu ila selasete aqsam. Mefhumê me sê qism tê teqsîm kirinê. Wacibül vücub. Wacib lücûd ê ku wücûda wî di xarîcen da wücûda wî ji bo zatê wî re baliyê tiştekî vanîne. Tamam. Kellahi subhanehu ve teala ve sifatî sifatê Xwedê elletî zekertaha me dika sifata kir mufassaleten tefsîlî me got ku ji Xwedê re sifatê kemalê hene heftin weka ê me ninin sebê ezel wî hene ne eynin ne xeyrin wek ê me ne ne wek ê me ne. Ondan sonra vücud sifatê selbiye, sifatê subutiye, sifatê maaniye. Me vana got. Veya wey dekelan fasetin. Vacibin ve huve eyl mefhum yenkasim ila selasesi. Bir, vacibin, iki, mümteni'ül vücudi. Tamam. Yani hebûna wî tune ye. Tamam. Hebûna wî memnû e. Ke şerîkul barî. Çimkî şerîkul barî eger ku çêbe hebe ji hebûna wî welew kane fî dunya alîhetun geyrullahî lefesedeta lezehebe kullu îlahîn bîma xeleqe. Ew bê viya ê min bira hîlak nebe, ew bira ê min ew ha be, bira ê min da xweşik be, ê min nizam çawa be, ew bi hev kevin na bogoye, kevin na. Tune, tune, na xwe tişkî wisa tune ha. Tune, yanî ku hebe ew wa çê be. Ew ke yekî wisa tune, belê. Ke şerîkil barî ve îctîmaî neqîdeynî ve ref'î ma refa neqîde. Tamam. Sisê, wacib, mumtene, bir de ma leyse waciben ve la mumtene. Mümkün ha. A em mumteni'ül vücud ew ya ji xwe tune ye em jê qe xeber nadin. Wacibül vücud jî wa em wî nas dikin ew jî xaliqê me ye Rabbê me ye. Ma leyse waciben ve la mumteni'e. Ma vê kaînata ne wacib e û ne mumtene. Çimkî ku wacib be gere zewala wî çênebe, yê ku mumtene be gere çênebe. Av ya. Bel huve caizül vücudi. Caizül vücudi. Misül alem. Peki alema ku ana be, alema ku tede ye. Eger ku illa gere hebe, gere edama wî çênebe halbuki xalqê alemê dibê kî kullu şeyin halikun illa vecehu lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Ev hîlal. Wara ye. Uca wacib bûna jî gere neçiya mumtene biye jî gere nate wücudê. Dime ne wacib e ne mumtene. Mewcudê mumkin. Sime huve yekûnu mumkinen xassen çawa mumkinê xas e? Bimane selbî min canibil muxalif. Yani em mumkinê bi imkana xas e em selbê em canibê muxalif dixin. Sewan kana ma'dumen tune be kel anqa ew mewcuden çi hebe? Çi hebe? Em ji terefekî selbê radikin terefê din dikin. Yani ne hebûna wî zarûrî ye ne tunebûna wî zarûrî ye. Hebe jî saqincekî çênabe tunebe jî saqincekî çênabe. Îca qismekî jî tune ye wekî Enqayê qism ê nika îca hene mewcûd in. Ew mewcûdê me jî cewher in ew erd. Yan cewher in yan erd. Oldu? Alo. Alo. Tamam. Ne mümkün ne olsa değil mi? Tamam tamam. Tamam tamam. Kima deng biriya? Alo Seyda. Ha. Dengê te tê min ez olan devam bikim. Deng te derneket ez jî tedirgîn bûm got çi bû. Na na kerem ke ez olan. Tamam. El makaletul ula. Makale ula. El mewcudul minel mümkinil xassi. Mewcud ji mümkinê xas. Mümkinê am tedî me got ki mümkinê am di du ne. Mümkinê am yek jî selba daruretê ji terefê edemê de radikî daruretê terefê wücudê dixî wekî wacibül wücud Xwedê Teala. Ê dinêka selba daruretê ji wücudê radikî li edemê dixî tu dibê îla gere tunebe wekî şerîkül barî. Adeyca ê dinêka evanan na ê din ê xas. El mewcudul mümkinul xasu. În îstexna an mahellin yuqewwimuhu Eger xenî be ji cîkî ku wî bîne îcad bike, ji îcada wî re, ji hebûna wî re ji mekanekî xenî be, ji cewherekî xenî be, fehuwe cewher. Ewha cewher e. Yanî qaîmin bîzatî be cewher e. We îlla eger ku îstixna an mahellin yuqewwimuhu nîn be feared. Ewa ne ared. Wekî ku meqûlatê eşere ana ku em ê bixwînin. Ev ya kem e, ev ya keyf e, ev ya fi'l e, ev ya înfîal e, ev ya qudret e, quwet e, ev ya nam çi ye, evana tamamîlen çi ne? Evana nika ared. Wel cewher û cewherê me jî înkana madî ye, eger ku madde be, bê binêrin. Fe în ittesefe bil eb'adî selasetî tûl, erd umqa wî heye, dirêje 10 metre ye, umqa wî 5 metre ye, efendim erda wî 4 metre ye, ewa ye, fehuve cismun tabiî. Ew ya normal ve illa eger ittasif eb'adê selase nebe fe cüz'uhu cüz'ê cismê, cisim nine cüz'ê cismê. Yani mesela wî gavê em bijin ji eb'adê selase em bijin tûla wî tune, sethî ye. Were em bijin tûla wî tune, dirêj nine, veya erda wî tune, veya umqa wî tune ye ewa. Ve ila fecüz'uhu cüz'ê cismê ye. Ve ve ev cüz'ê cismê jî îmma cüz'uhu lezî yucedu me'ehu el cismu bil quwetî ya ew cüz'ê cismê ye ellezî ew cüz'ê cismê ku yucedu me'ehu mewcûd dibe bi wî cismê wî cüz'î ra el cismu cisim jî mewcûdê bil quwe ye kel heyûla. Yani bil fi'l nîna bil quwe. Bil quwe. Yani wexta ku tu dibêjî ew cisim tu behsa wî dikî îlla ev ya nêka di di wê hebûnê de mewcûd e, hebûnekî. Van cüz'a jî mimkun in pê re hebin. Belê. Ew yucedu me'ehu bil fi'lî yaxud de bi yucedu me'ehu el cismu bil quwe ya yucedu me'ehu mewcûd be bi wî cismê re ev mewcûdê bil quwe nîne bil fi'l tê dayê. Ve hewa suret. Mesela ku bû çi bû aret. Ku bû aret suret. Wel cismu merekebin mînima. Merekebê ji çi ye? Merekebê ji cism mewcudê fi'le ku suret e û ji cismê ye. Cism merekebê ima ellezî yucedu me'ehu el cismu bil quwe ku heyûla û suret. Merekebê ji heyûla û suret. Merekeb min. Ve in tecerrede anil maddeti eger cism bê madde be. Em ê binêrin. Ve in tecerrede anil madde el mewcudu min el mumkin el xasi in istaghna an mahallin yuqewwimuhu ev ya me got ki çi ye? Fehuve cewherun ve illa fearad vel cewheru in kana madiyen fe in ittesel bil eb'adi selaseti fehuve cismun. İca ve in tecerrede anil maddeti in kana madiyen ku madde pê ve tune be em ê lê binêrin. Fe in tealleqe bil cismi tealluqe tedbîrî ve tasarruf Eger ku madde nîne ema xwe bi cismê ve digire tealluqa tedbîr û teserrufê. Yek jî a tedbîrê ye, yek jî a teserrufê ye. Wê gavê fe nefsun însanî ye. Mesela nefsa însanî, ruh, tealluqa teserrufê nîne. Ku ruh di bedenê de hebe, beden kare teserrufatê bike. Na. Eqil di bedenê de hebe, beden Tedbîra wê heye. Îxtiyariya wê heye. Tune ye. Eger ku eqil be tedbîr e. Eger ku ruh be tasarruf e. Fe nefsul insaniye. Ew felekî ye. Nefsa insaniye ya a felekî ye. Ew tealluqul icadî ve tesîrî. Nefsa felekî çawa ye? He? Nefsa felekî ne weka insanî ye. Nefsa felekî yani eger ku me got ki eger ku madde be vel cism murekkebun mîne ve in tecerrede anil maddetî ji madde pêv tune be eger xwe bi cismê ve bigire tealluqa tedbîr û teserrufê be ama insanî a ruhê insan e. Ew tealleqe tedbîr û teserruf nîne tealluqa îcadî ve tesîrî. Tealluq tealluqa îcad û tesîrê ye. Tamam. Tealluqa îcad û tesîrê be feaql. Ew sadece eqlê însan di bedena însan de tiştî ku meriv kare bêje eql ev heye, xwîn e na, goşt e na, esî ye na, damar e na. Ê di navbeyna qelb û mêjî de çi ye, çi behs e, çawa etkî dike, çawa tedbîrê dide dîstinê, çawa me li yönlendirmişkirinê, El ilmu indallah. Xweda bizanbe wele tişkî û kesî ku jê bizanbe jê xeberdar be tune. Oldu ya. Ve tehtehu fe aqlun ve tehtehu uqulun aşeret. Di binê vî eqlî de jî dehê eqlê din hene. He hinkî uqulê eşere hene ew wana bahsê wan. Fel mumkinul xassu. Mumkinê xas. Wucuduhu ve edemuhu sewa. Hebe tune be weke. Ma'dumen kane çi mewcudê xas çi edem be kel enqa navî heye gewdî wî tune. Ew mewcud e heye kel însan wekî însan. Mumkin xas cewheren ew arada. Bi nefsa xwe bi ihtiyaciyê bi mekanekî wî qewîm û tune cewher e. Eger ihtiyaciyê bi mekanekî wî qewîm û hebe arad. فإن استغنى عن محل يقومه فهو جوهر. وإن لم يستغنى عن محل يقومه فهو عرض. عرض. وأما العرض keşke فهو تسعة وتهو تسعة yanlış. Çünkü cevaba amayê fêtê. Arad fewe tis'atu ecnas. Ne cins, cins. El kemu vel keyfu vel eynu vel meta vel idafetu vel vat'u vel milku vel fi'lu vel infialu hâzâ ala re'yil hukema. Ev ya li ser re'ya felsefeci. Evana mequlat mele. Evana mequlatê eşre ne tek yek jê cewhere êdinêka tep arad. Ne wisa? E, yani kem keyfana aradin cewher çi me got. Cewher me got. Ev ya li cem felsefeciya ve emel mütekellimune mütekellimin feqalu gotine el mewcudu fil mümkinil xasi. Mele. Mewcudê di mümkinê xas de mümkinê xas me got ye insana mehellî muqeyyû fe ve cewher ve ila fe arad. İca mütekellim bi el mewcudu fil mümkinil xasi in teheyyeze bi zati eger kum xwe cî xwe bigire fe cewher. Çime piştî wî cewher e. İn qabile li inqisame tûl û erd û umq jê re heye fe cism. Ve ila eger erda inqisamê jê tune fe cewherin ferd. Ew ji atom. Eger cewherê ferd negotine kewacib lûcud gote ken nuqtatî. İn qabile li inqisame fe cismin ve ila fe cewher. Ew teheyyeze bi tebaiyetî. Eger teheyyüzay başxaya be ey bi wasîleti gayrî tebaiyetî bi wasîletil gayrî fe arad. Ew ya arad ew ki reş e, spî ye, sor e, kesk e ew. Ve yenhasiru ey yenqesimu minqesim be aradê me ilel keyfî vel eynî bibal keyf û eynê ve. Îca di vir de çi kiriye? Ewilî behsa eynê kiriye, behsa keyfê nekiriye. Halbikî keyfe li pêşî ye, behsa eynê kiriye. Ve hewe eyn kewnu şey fil hiyezî. Tamam, çawa ye? Demek. Çawabûn, çawabûn, a demek ki wî di boşlixekî de belê. Li kê derê ye? Li kê derê yan li kîjan mekanî de ye? Erê. Ve yenqesimu ila arbaatî. Ev eyn çar in. Belê. Bir, el hareketu. Yani sürekli çundunu hatine. Es sükunu seknandiye. El içtima'u digê bi heva digê hevdu. El iftiraku gote el ixtiraku gote ya xozika gote el iftiraku. Newsa. He. Seyda li aşîka wî heye. El iftiraku. El iftiraku ve leyse el ixtiraku. لأن الاختراق لا معنى له هنا بله تمام. لأن الاختراق اختراق ew e ku yanî delenmiş dibe tu manakî delenmiş tune iftiraq ji hev diqete ye her çe dibe. Tamam o zaman. ولا وجود للجوهر المجرد عن المادة ولا للهيولى والصورة ولا لباقي الأعراض عنده. Bele. Li cem mütekellimîna Tamam. cewherê mucerredê ji maddê Bele. û ji heyûlayê re, ji sûret re Bele. û ji eradê din re li cem wan hebûn tune ye. Bele. Lakin zehebel İmam Hüccetül İslam el-Gazali, Abu Gazali ila enne nefsel insaniye gute cevherun mucerredun nefs ruh yani. Evet. Müteallikun bil bedeni tedbiren ev tasarrufen. Taalluka tedbiriye ya tasarrufatiye. Rast. Ev ya fikra Abu Gazaliye. Bele. El makalet saniyeten bisekin. El kem. Em bisek. Esabakum Allahu hayran kesira. Hayyana. Aman.